pîroz. Newroz ji bo me bû doz. Newroz roje bidin dû. Pîroz ke wê rojan û vêxin agirê pîroz. Newroz ji bo me bû doz. Vêxin agirê pîroz. Newroz ji bo me bû doz. Vêxin agirê pîroz. Newroz ji bo me bû doz. Newrozê, Newrozê, sed silav ne carek, here cejna ser. Em di destpêkê de weke ciwan cejna Newrozê li Rêbertî li gerên çar parçeyên Kurdistanê, hindir welat dervey welat û şehîdên Newrozê yên weke Mazlûm Dogan, Zekî Alkan, Sema Yoca, Bêrîvan Rawşanan de hemû şehîdên têkoşînê bi rêzdarî bi bîr tînîn, cejna wan pîroz dikîn. Bêguman xeta berxwedanê ya Mazlûm, Kemal û Zekîyan bû ku ev meş ronî kir. Em van hevalan ku wate dane Newrozê bi minnetdarî bi bîr tînîn. Di dîroka gelê Kurd de Newroz her tim bûye nîşaneya berxwedanê. Gelên cuda hatina biharê weke cejna pîroz dikin. Lê Newroz ji bo Kurdan wateyek din heye. Newroz ji bo Kurdan ew roja ku gelê Kurd bi pêşengiya Kaweyê Hesinkar agirê serhildanê li dijî zulma şahê Asûriyan Dahak xistî û bi serketinê tajdar kiriye. Wê ti corê agirî Newrozê yê Kaweyê Hesinkar venemire û bi rihê berxwedanê dawî li dagir keriyan bikîn. Wê ev Newroz bibe Newroza yekitiya gelê Kurd û azadiya Rêber Apo. Gelê Kurd bi felsefeya Rêber Apo xwe bi rêxistin dike, li da li dora paradîgmaya azadiyê dimeşe. Rêber Apo bi vê paradîgmaya xeta jiyana azad afirand. Em carek dî dibêjîn, eger ku jiyan hebe wê li dora çarçoveya vê paradîgmeyê de be. Em ê bi felsefeya Rêber Apo jiyana azad û wekhev biafirînîn. Li ser vê bingehê em ê Newroza 2023an bikîn sala azadî Rêbertî. Ser.